Bingehê Botan e yê saxlemiya destpêkê li qeza Amêdiyê. Bo maweyekê zor e bê nojdariya didana ye û dergehê nojdarî hemberî hawlatiyan hatiye girtin. Hawlatî çaverê ne hikûmet kêmûkasiyê di bingehê bi wan çare biketin û pitir ji nojdarekî bo vî bingehî bidamezrînîtin. Misteşfa Amêdiya bê dixtorê didanaye. Mixabin jî yanî bajêrekê kevin, dîrokeka kevin hebîtin û vê gavê yanî basîttirîn tişt e ev e. Yanî ne tiştekî hindê mezin e. Bi Xwedê daxwaziya me ev e çend cara me dengê xwe gihande cihê peywendîdar dixtorekê didana bo Amêdiyê destnîşan kin gele baş e. Erê baş e. Li kî ve we dîtiye, we gulê bûye ku qezayekê bi şeş nahiyê dixwe ve çi dixtorê di dadan nebîtin. Anku eger nûke bêjî nexweşek hebîtin yê didaneyî bêşîtin, divêtin yan biçîte şêla dizê yan jî biçîte qedişê yan jî berev dihokê ve biçîtin. Nojdara bingehî molet wergirtiye û piştî wê çi nojdarên dî li cihê wê nehatine danan. Wezareta Saxlemiyê soza damezrandinê bi Rêveberiya Saxlemiya Qeza Amêdiyê daye ku nêzîktirîn dem çend nojdarek bo Qeza Amêdiyê dihêne damezrandin. Em li ber gerên me me hinde rêkê çarê dîtiye be. Îşwan du heta çar teîna dî mehên eqid nojdara didana wezîrî we'dê daye me û kîtab me yê firê kiriye me hîvya cewaban. Eger hatine ve tertîb bû ya dîtir ji xitwa duê me yê digel sendîka nojdarê didana axiftî serokê sendîkayê xwe îhtîmala vê îsbu'ê dê te vêrê me we'dê min ew ye. Em helekê beynê ev nojdarê me heye hindek şahid hey camêr dewama spêdê nîne. Bi hindê ku ne teyînin îadeyê di vekirî bi xwe, îhtîmal gel wa baxvîn ew bên rojekê me dewamê bikin, demê valahî pir keyne ve. Qeza Amêdiyê 70 kîlometre ji senterê bajêrê Duhokê dîr e. Amêdiyê cografya wê ya sinûrdar e ji ber ku berfirehî nakevî tê û li bilindahiya çiyayekî ye û pitir ji 10,000 kesa lê dijîn. Ev dergehê nojdarê didana çar heyve li hemberî hawlatiyên qeza Amêdiyê hatiye girtin. Hawlatî dixwazin Wezareta Saxlemiyê û cihetên peywendîdar hemî hewl û bizava bidin bo yekê dubare nexweşên wan li evî bingehî çareserî werbigirin. Elî Dêwalî, Zomî Duhok.